Çalakiya zincîra aştiya a HDP li Amedê hat astengkirin. Ji ber vîrusa korona îsal Roja Aştiya Cîhanê bi bernameya mîtîngê çênebû lê Partiya Demokratîk a Gelan HDP ragihand ku dixwazin li 8 bajaran ji mirovan zincîra aştiya çêkin. Bi vê mebestê ji bajarên Kurdan bi sedan kes hatin Amedê ji bo beşdariya vê çalakiyê. Li gorî bernameya HDP Amedê ji deriyê Çiyê heta deriyê Rûhayê dora Kela Dîrokî a Amedê bi sedan kes wê ji bo banka aştiyê rêz bibûna lê polîsan rê li wan girt û destûr neda çalakiyê. Veka hicetçî, pandemî û vîrusa korona hate nîşandan. Parlamenterên HDP digel Hevseroka Kongre Civaka Demokratîk Leyla Güven daxuyaniyekdan û helwesta astengkirina çalakiya aştiyê şermezar kirin. Hevseroka KCD û parlamenterberê a Colemêrgê Leyla Güven di axaftina xwe de balê da ser aşîtiya nav Kurdan her wiha dest nîşan kir ku pêdiviya herî mezin a Kurdan bi yekîtiyê heye. Lê belê hûn jî dibînin îro li Amedê li vê qada pîroz li qada Şêx Saîd em niha kirinî bin zext zulma devleta AKP. Gelo çima ji dengê me didirsin çünkü ev şêr de ısrar dikin. Gelo çima ji dengê me didirsin çünkü dengê me derkeve vê çaxê gelê bi herikên qada. Ev ji vê didirsin ji ber wê yekê jî ew dibêjin ku bila dengê wan dernakeve. Lê em jî dibêjin ki em li vê welatî em gelin. Li emberê hêza gel kes nikara tiştekî bike. Lê hewcetî me bi tiştekî heye. Em dibêjin ji bin destiyê re BSS em dibêne 4 parça Kurdistan em ê bi zimanê xwe bi nasnama xwe jiyana xwe berdewam bikin se banga me heye. Banga me ji saziyên Tirkiye re heye. Em dibêne ki bila saziyê Tirkiye êk aştî dixwazin werin cemevdû. Bila bêjin ku va mesela aşîtî ne tenê mesela Kurdayê. Mesela tevahî însanê. Yadin banga me ji hêzên Kurdistanê re heye. Ji partiyên Kurdistanê re heye. Ji saziyên Kurdistanê re heye. Gelo ew firseteke dîrokî derketiye holê. Ji 100 salî carekî ew firset derdikeve. Niha ev fırsat çiye, ev yekitiye ittifaka Kurdayê. Warin em dê firsendê ji bo gelê xwe pêk bînin. Em ji bo tiştê biçûk, em ji bo berjevendî, em ji bo partiya, ji bo her tiştî em bêjin na. Em ji bo ittifaka xwe, ji bo pêşeroja gelê xwe warin cem hevdê. Eger em warin cem hevdê se bê çaxî kes nikare çaranûsa me binivîsîne. Em ê çaranûsa gelê xwe em ê bixebinin. Piştî daxuyaniya HDP polîsan anons kir ku gel bela bibe. Li ciyê ku xelq bi girûşî dimeşiyan û dirûşman davêtin polîs anons kir ku bela bibe nexwe ew ê midaxele bikin. Dema ku hin grûp sloganan jî davêtin polîsan dora wan dorpêç dikir. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Amed.